Her wiha Partiya Yeketî ya Kurdistanî jî teqîna Qamîşlo bi bîr anî, endam û serkirdeyên wê partiyê bi boneya salvegera sêyem ya teqîna Qamîşlo ya wê bûyerê beşdar bûn û ew bûyer bi bîr anîn. Ev jî dîmenên bîranîna sêyemîn teqîna Qamîşlo ye ku îro li Qamîşlo hatiye bi bîr anîn. Pênc aliyan, aliyên siyasî li pênc cihên cuda yên bûyerê her kesekî bi tena xwe, her aliyekî bi tena xwe ev bone bi bîr anîn teqîna Qamîşlo ku di encamê de 62 kesan jiyana xwe ji dest dabûn. Û 176 kes jî tê de birîndar bibûn. Ev jî dîmenên îro ne yên bi bîranîna wê bûyerê ne. Îro em sax dikin sê saliya komkujiya Tara Rojava ê Qamişlo terorê nenas ê Xwedê nenas û hov armanc kirin miletê me li Tara Xirbî û bi deha şehîd çûn. Îro em têne bîra xwe vê komkujiya mezin û komkujiyê dî jî ê Kurda em dibêjin ji civaka navdewletî de besa çavgirtin ji hovîtiya dijminê Kurda. Divê parastinek navdewletî ji miletê Kurd re hebe bi tevayî wekî hemû gelê dinyayê.